Nêçîrvan Barzanî, berbijêrê Partiya Demokrata Kurdistanê ji bo posta Serokê Herêma Kurdistanê ye û berbijêrê cihê razîbûna pirraniya aliyan e. Nêçîrvan Barzanî kurê mezin ê serkirdeyê diyarê Şoreşên Îlûnê û Gulanê Îdrîs Barzanî. Roja 21 Îlûna 1966an li vî bajarokî li Hecî Umran ku girêdayî qeza Çoman e li parêzgeha Hewlêrê ji dayik bûye. Dema ku temenê wî neh sal bûn, ji ber têkçûna Şoreşa Îlûnê di 1975an de tevî malbata xwe koçberî Îranê bû. Ew ciwanekî zîrek bû, hem di nava Yekîtiya Xwendekarên Demokratên Kurdistanê hem jî di nava Partiya Demokrata Kurdistanê de xortekî zîrek bû. Ji ber vê yekê jî di sala 1989an de di Kongreya Dehan ya Partî de bû endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê. Ji ber xebat û çalakiyên wî di nava partiyê de ew di Kongreya Sêzdan de di sala 2011 de jî bû cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê. Di raperîna 1991 de Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî roleke gelekî aktîf û çalak lîst. Her wiha di qonaxên piştî raperînê de jî weke endezyarê avakirinê dihate nasandin. Nêçîrvan Barzanî ji sala 1996an heta 99an weke cîgirê Serokwezîrê Kurdistanê raste rast tevlî karê hikûmetê bû. Di wê demê de jî li gel dijwarbûna qonaxê weke karakterekî diyar di nava hikûmetê de hate naskirin û dengê wî jî gelekî bilind bû. Piştre jî ji sala 1999an heta 2005an di kabîneya çarem de bû Serokwezîrê Kurdistanê. Di wê kabîneyê de çêkirina rê û cadeyan ketin nava planê. Plana pêşxistina Hewlêrê weke paytext dest pê kir û Duhok jî bi awayekî zêde bi pêş ket. Pira bilind ya Nexweşxaneya Komarî li Hewlêrê bi dîzayneke ciwan hate çêkirin. Çêkirina Parka Samî Ebdurehman dest pê kir û girîngiyeke mezin ji bo karên hunerî û rewşenbîrî hate dayîn. Avakirin û parvekirina zeviyên niştecîbûnê dest pê kir û êdî bawerî ji bo bankayan hate vegerandin. Ji projeyên Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî yên mezin, avakirina balafirxaneyên navdewletî yên Hewlêr û Silêmaniyê bûn. Du projeyên elektrîkê yên 29 megawatî hatine çêkirin. Ji 2500 gundên wêrankirî yên Kurdistanê 1600 gund ji nû ve hatine avakirin. Di nava sê salan de sê milyon dar hatine çandin. 292 kompanya hatine tomarkirin û hejmara wan gihişte 553. Nêçîrvan Barzanî di kabîneya pêncem a yekgirtî de ji sala 2006an heta 2009an bû serokwezîr û serkirdayetiya qonaxeke nû a hestiyar ya hikûmeta Kurdistanê kir. Di wê kabîneyê de ji bo pêşxistina perwerde û kişt û kal planên stratejîk hatin danîn. Her wiha bi yasa û bi awayekî pratîk asankarî ji bo zêdekirina weberhênan, peydakirina cihê niştecîbûnê, avakirin û bilindkirina asta debara xelkê hatin kirin. Ji 2012 heta 2014 careke din di kabîneya heftan de Nêçîrvan Barzanî bû Serokwezîrê Kurdistanê. Di 2014 de dîsa bû Serokwezîr, weke Serokwezîr hate hilbijartin heta 2019. Di warê hikûmraniyê de çend destpêşxeriyên stratejîk yên Nêçîrvan Barzanî hebûn. Bi taybetî di warê tenduristî û perwerdeyê de. Her wiha siyaseteke aborî ya nû di warê enerjiyê de danî. Vê yekê jî hişt ku Kurdistan bikeve ser nexşeya enerjiyê ya cîhanê. Pêwendiyên Kurdistanê bi der û dor û cîhanê re bihêz kir û li pêşberî êrişên pir alî jî Kurdistan parast. Nesekinî. Li ser asta civakî jî karekî baş hate kirin. Weke redkirina tund û tûjiyê li hemberî welatiyan, parastina mafê jinê, bicîkirina siyaseta parastina jîngeh û xwezayê di siyaseta hukmranî ya Nêçîrvan Barzanî de rengekî xweş da. Dixwazim bala we bikişînim ser hinek xalan bi hejmar ji we re bêjim çi hatin kirin û çi nehatin kirin. Binêrin. Rêjeya xwendinê ji 66 66. Bilind bû bû 86%. Hejmara zanîngehên hikûmî ji sê bûn heşt. 13 zanîngehên taybet hatine avakirin. Hejmara nexweşxaneyan ji 26an bûn 76. Hejmara navendên tenduristî ji 178an bûn 962. Hejmara nexweşxaneyên taybet ji nexweşxaneyekê bûn 49 nexweşxane. Hejmara bijîşkan ji 826an bûn 6693. Herêma Kurdistanê bû xwediyê 76 yarîgehên werzişî yên sporê, 1016 yarîgehên biçûk hatin avakirin, çar stadyom hatin çêkirin, 41 melevangehên giştî hatine vekirin. Nêçîrvan Barzanî medya bi pêş xist, 72 televîzyonên navxweyî hatine damezrandin, 129 radyo hatin vekirin, sih televîzyonên satelîtê yên ezmanî dest bi weşanê kirin. Di warê projeyên ava vexwarinê û keskayiyê de jî karên baş hatin kirin. Keskayî gihîşte 12 milyon û 526 hezar û 590 metre. Kurdistan bû xwediyê 20 projeyên mezin yên ava vexwarinê. 3 milyon û 79 hezar û 903 metre Boriyên avê hatine kişandin. Nêçîrvan Barzanî di projeyên xwe yên avadankirina Kurdistanê de nesekinî. Rê hatin avakirin, xizmeteke mezin ji welatiyên re pêşkêş kir. 43 milyon û 717 hezar û 578 metre cade hatine qîrkirin. 100 kîlometre riya cotsayt hate çêkirin. 539 kîlometre riya yeksayt hate avakirin. 6523 kîlometre rê ji bo gundan hatine kişandin. Bajarên Kurdistanê êdî gelekî xweşik û ciwan bûn. Avakirina tonêlan hatin û çûn rehet kir. Di demekê de ku krîza aborî û şerê DAIŞ'ê gelekî dijwar bû, lê li hemberî wê rewşa dijwar îradeya avadankirinê zêdetir bû. Li Hewlêrê cadeya 120 metrî hate çêkirin. Dîsa li Hewlêra paytext otostrada 150 metrî dest pê kir. Ji ber mezinbûna pêgeha aborî ya Kurdistanê û aramî û siyaseta enerjiyê, pêwendiyên li gel welatên cîhanê berferehtir bûn. Niha li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê zêdetirî sih konsulxane û nûnerên welatan hene. Yek ji wan Amerîka ye, ew niha konsulxaneya xwe ya herî mezin li Hewlêrê ava dike. Nêçîrvan Barzanî ne westa bû ne jî sekinî. Berdewam kir. Bi taybetî jî piştî hatina DAIŞ'ê hatina bêhtirî du milyon koçber û penaberan ji bo Kurdistanê bi gavên bi xwe bawer qonaxên gelekî dijwar derbas kirin Nêçîrvan Barzanî. Bi taybetî jî piştî daketina nirxê petrolê ji bo 25 dolaran Barzanî bi aramî, bi bên ferehî, aqilane û bi xwe bawer di kabîneya heştem a hikûmeta Kurdistanê de ew qonax hemû bi hev re derbas kirin. Piştî giştpirsiya referandoma serxwebûna Kurdistanê û dijayetîkirina wê ji aliyê welatên cîran ve, Dema ku piraniya dewletan pişta xwe dan gelê Kurd, wê demê Nêçîrvan Barzanî dîsa di lûtkeya bêhêvîbûna herî zêde ya welatiyan de ew bi roleke gelekî mezin rabû. Kurdistan dubare rakire ser piyan û hebûna statûya Herêma Kurdistanê parast û careke din pêwendî bi welatên navçeyê û hêzên mezin yên cîhanê re ava kirin. Nêçîrvan Barzanî bi wê yekê jî tê naskirin ku mirovekî Rehet e, bêhnvekirî ye, bi tolerans e, bi balans e, di nava xelkê de gelekî nêzik e, ji xelkê gelekî nêzik e, hezkirî ye jî. Pêwendiyên wî yên nerm û berfereh bi kesayetî û civakên Kurdistanê re jî hene, bê dudilî alîkariya wan kesan dike dema ku pêwîstî pê hebe. Nêçîrvan Barzanî li ser asta Kurdistanê di avakirina danûstandinan de, Di çêkirina aştiyê de bi roleke gelekî sereke rabûye. Ev yek eşkere tê dîtin. Li ser asta navçeyê û cîhanê jî bi metoda diyalogê û ji hev têgihîştineke bi balans pir bi ciwanî parast û bi rêve bir. Ji xeynî karûbarên siyasî û birêvebirina karê hikûmetê, Nêçîrvan Barzanî jiyana xwe ya rojane jî gelekî baş program kiriye. Pir ji sporê hez dike. Ew serê sibê zû ji xew radibe, her roj hem sporê dike hem jî dixwîne. Her wiha ji ajotina piskilêtê jî û çiyavanî jî pir hez dike. Yanî siwarekî baş yê piskilêtê ye. Ew bi zimanê farisî, erebî, îngilîzî jî baş dizane. Pir meraqdarê helbest û edebiyata kurdî ye ya navçeyê û ya cîhanê jî. Dixwaze di serdema Seroketiya Herêma Kurdistanê de ji xeynî erkên xwe yên din girîngiyeke zêde bide ziman, kultur û edebiyat û hunerê jî. Nêçîrvan Barzanî weke berbijêrê Partiya Demokrata Kurdistanê dibe duyemîn Serokê Herêma Kurdistanê.